Ev 22 roj in gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê navber di nava nobedariya bendava Tişrînê de ne. Her dem ji kantonekê gel bi awayekî karwan berê xwe didin bendava Tişrînê da ku parastina axa xwe, ava xwe û kehrebeya xwe bikin li vê derê tên bicihkirin. Ji xwe îro di roja pêncan de gelên kantona Firatê li bendavê bi cih bûne û roja duyemîn e. Xwe gel bi vê sloganan, bi vê helwestê û bi vê gotinê dibêje ku ew ê berxwedaniya xwe dewam bikin ta ku serkeftina xwe qezenc bikin. Ew rê nadin dagirkeran ku axa wan, destkeftiyên wan yên ku bi xwîna hezaran şehîdan parastine û bi dest xistine bidin. Serê vê sibehê de bi çekên giran konvoyên gel her wiha kes nobedariyên gel ku li vê derê nobeta xwe digirin, nobeta bendava xwe digirin bi çekên giran li derdora bendava Tişrînê bombebaran dike. Dîsa li aliyekî din ê jî gel dîsa bi vê yekê bi vê helwestê bi berxwedan jiyane ku ew ê li vê derê dewam bikin da ku parastina bendava xwe bikin. Li aliyekî din jî rastî kesên hane ku ev êrîşên hane bê ser û ber yên hane ku li bendavê tê kirin xeteriyekî pir mezin ku li ser bendavê dide jiyan kirin ku xeteriyekî pir mezin li ser bendavê dide xuyakirin ku weke karmend û rayedarên vê bendavê jî dane xuyakirin û diyarkirin û bi dehê caran jî bangawazî kirine ku divê ev êrîş were rawestandin eger bi vî rengî were dewamkirin dê ev bendav were hilweşandin ji ber ku rastî bi çekên giran bi balafiran êrîşî vê vê bendavê tê kirin. Dîsa li aliyekî din rewşa kesên birîndar ku yekser ji aliyê dewleta Tirk ve ambulans û tîmên tenduristiyê tên armancgirtin ev yek jî dihêle ku birîndarên rewşa wan giran bin nikaribin bigihînin cihekî bi ewle. Bi giştî mirov dikare bêje rewş û atmosfera ku li bendava Tişrînê hatiye derxistin yan jî tên xuyakirin bi vî rengî ye.